Belê temaşevan û bînerên me niha di van kêliyan de ciwanên Başûrê Kurdistanê, ciwanên Rojavayê Kurdistanê, ciwanên Rojhilatê Kurdistanê berê xwe didin Rojavayê Kurdistanê niha digihêjin deriyê sînorî Sêmalka bi tilîliyên dayika bi sloganên Bijî Yekîtiya Gelê Kurd, Bijî Berxwedana Qesedê, Bijî Berxwedana Gelê Kurd heger hevkara me Ariyane ji me re amade bibe, berê bi xêr hatin. Xêrdar be memnûn spas. Ji bo seferberiya Rojava hûn çi dibêjin? Belê em hatine hêvîdar ji hemî gencê me xortê Rojava ê Başûrê Bakur ku ê mecal hebit bên pê rêk vekiriyê û îro roja hebûnê nebûnê bijî Rojava. Belê temaşevan û bînerên me rastî jî bi vî rengî ne. Bijî Yekîtiya Gelê Kurd bi tilîliyên dayika pêşwaziyekî mezin niha li bi derê tê amadekirin. Rastî jî niha gelek seyare gelek erebe derbasî derî sînorî Sêmalka dibin. Belê ya dê dema we baş be. Ya dê hûn ji bo Yekîtiya Gelê Kurd ji bo şervanên Qesedê şervanên YPG hûn çi dibêjin? Em bêjin bijî berxwedan, em bêjin ya gelê Kurd û em bijî serketin, bijî serketin, bijî serketin. Em spasiya we dikin. Ser serê me hatin, ser çavê me hatin. Bo xatirê va Kurda, bo xatirê va zaroga, bo xatirê va em bi dest bîne. Em bi dest bîne. Her rastî jî bi tilîliyên dayikan pêşwaziya ciwanên Rojavayê Kurdistanê dike. Ya dî nan hestê xwe bi tilîliya tînin ziman. Ji bo yekîtiya gelê Kurd hûn çi dibêjin? Em ê ji ser çava û ser sere hatin hûn, ser serê me ser çavê me hatin ava. Belê, rastî jî peyama bi vî rengîn hatê dîmenê şehîd Ziyad Heleb tê hêzdan bi ruhê berxwedana Şêx Mesûd Eşrefiyê bi ruhê fermandarê serdemê Ziyad Heleb îroj ciwanên Başûrê Kurdistanê berê xwe didin Rojavayê Kurdistanê da ku tev li cenga rûmetê bibin. Em dixwazin vê peyamekê bigirin ji bo berxwedanê û çi dibêjin? Banga me hêviya me ji her çar parçeyê Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê rabin ser xwe. Roj roja şeref û namûsê ye, roj roja kerametê ye. Em hêvî dikin her çar parçeyê Kurdistanê xort, genc, ciwan, îxtiyara rabin ser xwe. Roj roja Kurdistanê ye. Her bijî Yekîtiya Gelê Kurd, her bijî Yekîtiya Gelê Kurd. Bijî Rojavayê Kurdistanê, bijî Rojavayê Kurdistanê. Destê we sax bê. Spas li ser serota şeva. Belê temaşan û bînerê me rewş niha bi vî rengiya li derî sînor Sêmalga Pêşxabor karwanên ciwanên Rojava karwanên gelên Başûrê Kurdistanê gelên Rojavayê Kurdistanê berê xwe didin Rojavayê Kurdistanê wek hûn dibînîn jî bi coşekî mezin ji aliyê gelên Rojava ve ji aliyên gelên herêmê ve tê pêşwazîkirin. Ev dîmen ji derî sînor Sêmalga eger hevkara me Renan dîmena bide. Belê temaşan û bînerê me em dixwazin peyama ciwanê ku hatîn derbasî Rojavayê Kurdistanê bîne em dixwazin peyama we jî bigirin berêz dema we baş be yani wî hatine berêz dema we baş be yani wî hatine tevlî cenga Rojava bibin çi peyamê didin? Em yekîtiya gelê Kurd dixwazin. Îro ev roj yan hebûne yan nebûne. Ez hez dikim her çar perçe bibe yek. Û zêdî wê em naxwazin. Her bijî hûn bi xêr hatin. Memnûn in rehmet li dê û bav. Sera û ser çava. Belê temaşevan û bînerên me peyama ciwanê ku niha derbasî Rojavayê Kurdistanê jî dibin bi vî rengî ye. Dibêjin em hatine şeref û namîsa xwe biparêzin, em hatine kerameta xwe biparêzin, em hatine nirxên gelan biparêzin, em hatine xwedî li nirxên destkeftiyên şoreşa 19 Tîrmehê derkevin û dawî lê van çeteyên hikûmeta veguhêz bînin. Ev dîmen rasterast ji deriyê Pêşxabor Sêmalgan e.